Li ser navê tevî dayika ji bona wekîlê me bû û ji bo aşîtî û aramiyê micadele dikir û qelb qirîzî derbas kir damara qelbê wî teqiya. Em wek dayika li ser navê tevî dayika em sersaxiyê ji malbatê re dixwazin, em êşa wan parve dikin. Em sersaxiyê li ser navê dayika ji gelê Kurdî bi namûs û bi şeref ku ji bona aşîtiyê û hazir û amade ne, em sersaxiyê ji wa însanan jî dixwazin. Wekîlê me bû û ji bona aşîtiyê, ji bona pêşiya aşîtiyê veke û şer bide sekinandin û ji bo Rojhilata Navîn, ji bona gelê cîhanê tevayî wî însanî gavê aşîtiyê davîşt. Em jî dibêjin hezar rehme li gora te be, îşale însanê gi di ciyê te de bayraqa te rahêlê û di bin wê bayraqê de bimeşe û aşîtiyê pêk bîne û însanê kurd wextêk aşîtî pêk hat em bên ser mezelê te, em bivêjin çavê te vekirî neçû, miradê te hat cî, aşîtî çêbû. Em dîsa êşa malbatê parve dikin, em dibêjin îşale ew ê çavê wî vekirî nere, ew ê aşîtî û aramî bê vî welatî, bê Rojhilata Navîn, ji bona gelê cîhanê tevayî em dîsa êşa malbatê parve dikin, em dibêjin êşa we êşa me ye, ew êş em di canê xwe de dibînin, em dibêjin mekanê wî cinet be û îşale bi wesîla aşîtî û aramî û serketina gelê Kurd û gelê cîhanê tevayî.